Demarekî di însan de têşênê ew demarê bitirbûnê, demarê birçîbûnê ye. Û însan çiqa ku têr dibê bêtir ev demarê han xwedî dibê di însan de. Û nefsa însan jî tembel dibê û nefsa însan Jêhatî dibê, çalişqan jî dibê li gorî xwediyê xwe ye. Li gorî xwediyê xwe ye. Fa lazim e her însanê mu'min di meha Remezanê de xwe sist neke. Têbînê însan jî şevekî du a wê hûn Remezanê bi cewş tên Remezanê şevek do sê heftakê te dît weke balonekê te piş nema kar Remezanê nema tê. Tê terawîhe Ew camiya meselen em mêj dikirin sefer roja ewil û duwa camî tije bûn. Ma Rabbê alemê heman li mêj tenê dibê şeva ewil û duwa. Xwedîtiyê yarışmeha yarışme. Yarışme çi dide ya? Hesp indir hesp dibezin. He, xwedî xwe ve. Têbîn hespa ne esîl bê ya ku zîîf bê Ya tembel bê ya qels bê di nîvê reşmê disekinî. Tê bê neke li dawî man. Tê nek terpilî. Însan jî hene werê yanî di Remezanê zû sist dibin. Zû diçelmisin. Zû piç dibin. Weke balonekê zû. Mehna bi çi gelî bira? Mehna gerek însan wextê hat li mêjê an rojiyê kete rojiyê de dua ji Xwedê Teala bike îxlasê bidiye. Îxlasê bidî û dewam ke ser vê riya ha. Ji 11 meha meheke. Ew meha ha ya em digihinê em nagihinê de. Belê. Bêje nefsa însan tevbel jî dibê, nefsa însan jî hat jî dibê. Gelek meha Remezanê de meşgûl im xwarinê. Di xutbê de ji me got enî meha Remezanê ne meha xwarinê ye. Tu îro çûyî sûkê te digot qey qirîz e. Yanî ji ereba, ji milet, tu dibê qey dikanê vala bin erzaq namîne. Û tu were roja terawîhe tu wê camî vala ne. Subhanallah. Tu were rojê muqabela Quranê tu bê qey di hebhe tune ne. Subhanallah. Yanî tiştekî xerîb e wellahî. Eger delaleteke wî mena wî hebê, mena wî nake însan yanî îmana wî zîîf bûye. Însan qelbî pas digire.